Du celeb însan hene. Celebekî însan yanî curekî însan tenê xizmeta malê dinyayê dike. Malê ku wî yê heye malê wî yê dinyayê ji bo malê dinyayê dibe dijminê birê xwe, dibe dijminê eqrebayê xwe li ser mesela mîratê, li ser mesela parvekirina mal û milk û dikan û erazî û serweta wan li hev nakin, ew birayê xwe, bavê xwe, eqrebayê xwe, însanê xwe em bivêjin dibe dijminê hevdu. Her wisa malê dinyayê dibe sedemê şer, dibe sedemê cengê. Em bivê însan ji bo xatirê mal û milk û serweta dinyayê bi dest bixîne, ew jê îstifade bike, ji derfetê dewletê, ji derfetê em bivê desthilatdariyê, em bê şer û cengê di navbera dewletê dinyayê de Te ji bo xatirê mal û milkê dunyê, serwet û zengîniya dunyê tê kirinê, eva milet xizmetê ev miletê hanê xizmeta malê dunyê dikin. Qismekî dinina malê dunyê dike xizmeta mirovatiyê, dike xizmeta xwe, xizmeta dê û bavê xwe, xizmeta birayê xwe, eqrebayê xwe, dostê xwe, cîranê xwe ji bo xatirê malê dunyê. Dilê kesî nayêle. Nayêle eger malê dunyê xizmetê bike qedr û qîmet dide malê dunyê. Eger malê dunyê xizmeta wî neke zêde qedr û qîmet nadê. Ji ber wê malê ku tu li dunyayê qezenc dike divê ew mala axreta te qezenc bike. Ne ku tu sibê heta nêvarê mejûyê te li ser dunyayê bixebite, tu axretê ji bîr bike, tu axretê bifiroşi dunyayê bikire. Te wê çaxê mala xwe wêran kirî tu esfele safilîn ter. Her wisa divê tu Li gora çerçeva meşrûa de tu nesîbê xwe yê dinyayê jî bigire. Yanî tu bixebite, kar bike, wezîfe be lê divê di çarçeva meşrûa de be. Ev amîrtî û memûrtiya te ya dinyayê, ev dewlemendî û zengîniya te ya dinyayê nebe sedemê şer û pevçûnê navbera te, birê te, malbata te, dostê te. Ji ber wê nebe xizmetkarê malê dinyayê. Tu malê dinyayê bi xwe re nabe, tu tenê exlaqê baş, emelê salih, xuy û xisletê baş bi xwe re dibe axretê, malê dinyayê dinyayê dimîne, ji bo malê dinyayê dilê birê xwe, eqrebayê xwe kesekî nehêle û bira mal di xizmeta te de be, ne tu hemal û heşa kerê malê dinyayê be.